On est lundi. On est lundi. Lundi, tout le monde. Lundi. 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 Bravo. On est lundi. 4. 4. On est lundi 4 novembre. Novembre 2019. 19. 19. Tout le monde. 19. 19. 19. 19. Bien. Cours numéro combien? Combien? 15? Non. Non, non, non. 14 derse 14 Non. 13. 13. 13. 13. Cours numéro 13. 13. Bravo. Attends, il y a écrit 13. Non. Alors, ok. Ok, c'est faux. C'est faux. C'est faux. C'est faux. C'est faux. C'est faux. C'est pas vrai. Ça, c'est pas vrai. Ok. C'est cours numéro 14. 14. Oui. C'est vrai, c'est vrai. T'as- T'avais raison. On manque. T'avais raison. Cours numéro 14. Écrivez, écrivez la date sur votre cahier. Cours numéro. Khaled Ramazan, c'est à toi. Ça, c'est à toi. C'est à Kadir. Kadir, Kadir, il n'est pas ici. Il n'est pas ici. Amra, Amra, c'est à toi. Ok, Fessi, Fessi, il est pas là. Ok, d'accord. Très bien. C'est toi ici. 1. Dersa dinê, dersa beryavî, em hîn bûn. Me got çi? Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Belki je suis. Je suis. Paşê me got çi? Me got je suis pas. Pas. Je suis pas. Je suis pas. Je suis pas. Je suis kurde. Je suis kurde. Je suis pas français. Je suis pas français. Je suis jeune. Je suis jeune. Je suis pas vieux. Je suis pas vieux. Ana. Divê em tiştekî bizanibin. Wê rojê elê fikirî min got ya em wisa hîn bûn, je suis hîn bûn lê ez bi xwe jî nabêjim je suis. Fransî zû qise dikin. Gava ku Fransî zû qise dikin nabêjin je suis. Dibêjin je suis. Je suis. Je suis français. Bira heke dibêje je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Binê. Xwendina wî aya pir rahat em ê hîn bibin. Ecele nekin. Ecele nekin. Binê. Nebêjin em boş bereda hîn bûn bêjin je suis. Na, je suis pir baş e. Gava ku hûn çûne ciyê resmî wê tu car ji ber nebêjin je suis, bêjin je suis responsable filan bêvan wê sa qise dikin. Lê di nav xelkê de gava ku xelk zû qise dike dibêjin je suis. Bira bêje je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis kurde. Je suis kurde. Je suis fatigué. Je suis fatigué. Je suis malade. Je suis malade. Je suis pas français. Je suis pas français. Voilà. Je suis pas français. Je suis pas français. Ah, je suis pas français. Hûn ne mecbûr in bi vî qeydê bêjin. Baş e. Hûn bêjin je suis pas français. Lê gava ku Fransiyekî got je suis pas malade nebêje eva çi dibêje. Ok? Baş e. Divê hûn fehm bikin. Çimkî hûn dibêjin je, hûn ê bêjin je suis, hûn bêjin je suis. Ok? Ne mühim e. Yani eger hûn hez bikin wê. Qenaetê bidin însana ku hûn pir baş bi fransî zanin, wê çaxan dikarin bijîn şûyê. Zanî însanê ku baş bi fransî zane bi vî qeydê qise dike. Însan zû qise dike. Okey. Şûy Je suis français. Je suis français. Je suis kurde. Je suis kurde. Je suis pas kurde. Je suis pas kurde. D'accord. Je suis pas malade. Je suis pas malade. Bravo. Ok. Em viya hîn bû. Ana. Cemaet. Tiştek we ji we dixwazim. Ser deftera xwe. Ser deftera xwe. Je suis xwendin. Xwendina wî diguhere yanî binêr. Yek, du, du. Yek, tu yê wiha bixwînî, Je suis. Ya dinê jî eynî aha binivîsîne. Okey? Je suis, şû. Du xwendin heye. Viya binivîsîne. Fransî û şûyê dikarin binivîsin ser. Şû. Na, na, nikarî. Eva xwendina wî ye. Çawa tê xwendin? Ha, xwendin. Biraz Fransî wiha tê nivîsandin. Fransî ev e. Ew gotinê ji Ez behsa gotinê dikim. Ew na. Na çi nabe. Çi nabe Fransî ji xwe. Qelema soracaktım ya. Qelema te min diziye. Ez qarşiyan bi Sûriya têkim. Herkes nivîsî? Baş e. Süper. Ana. Em hîn bûn bêjin. Ez Kurd im, ez Fransî nînim, ez ne avukat im, ez nexweş im. Hezar tişt hene. Em dikarin tişta lê zêde kin. Lê ji bo ku em vî cewabê ha bidin, divê yekî ji me bipirse bêje tu Kurd î, ne were. Yan jî yekî ji me bipirse bêje tu nexweş î, ne were. Divê yekî wî pirsê bipirse ji me. Baş e. Ana em ê wî hîn bibin. Em ê bêjin em hema du cumla nîşan bidin. Mesela yekî gotiye de hûn vî cumla zanin. Je suis malade. Voilà, je suis malade. Bila bêje oui, je suis malade. Erê ez nexweş im. Lê camêr wê bêje gelo tu nexweş î? Em ê çawa bêjin? Kî dizane bila dest xwe re ke nebêje. Nebêje. Tenê dest xwe re. Tu çawa mesela bêjin mesela ez li erkekê min dinêrim hinek çavê wî sor bûne ez bêjim tu nexweş î? Ha? Enê wisa bînim ez cêxa. Tu nexweş î? Kî dizane bêje. Tu malade? No. Okey. Baş e. Okey. Hema bêje sinif gişkî zane. Tamam. Em yek wek û guhdarî kin. Ka bêje Gökhan em çawa bêjin? Est-ce que tu malade? Est-ce que tu malade? Okey. Bisin. Est-ce que tu malade? Guhdarî bikin. Est-ce que tu malade? Başka em çawa bêjin Mahsun? Alors, est-ce que tu malade? Est-ce que tu malade dîsa? Okey. Alors ê te lê zêde kir zêde ferqa wî tune. Tamam. Est-ce que tu malade? Başka? Şika xala Ramazan tu çawa dibêjî? Tu malade? Tu malade, okey. Tu malade, d'accord. Aha, bû sê hef. Kemal tu çawa dibêjî? Tu es malade? Okey, tu es malade. Kemal got tu es malade. Tu es malade. Berê xwe bidinê. Em cumla kurmancî bînin bîra xwe. Baş e. Me cewaba xwe da, me got oui, je suis malade. Ne wiha? Tu nexweş î? Erê, ez nexweş im. Tu es malade. Ez nexweş im. Îja, pirsa me bi kurmancî tiştê ku em dixwazin bêjin ev e. Gelo yan jî gelo hebe tune me ferq nake. Tu nexweş î? Binêr. Tu nexweş î. Çima min cumla kurmancî anî bîra we? Berê xwe bidinê. Eger hûn bêjin est-ce que tu malade mîna ku hûn bêjin. Gelo tu nexweş? Em bi kurmancî wiha dibêjin, Gelo tu nexweş? Ev cumleha ne temam e. Gelo tu nexweş î? Divê ew î hebe. Ne were. Gelo tu kurd î? Ne were. Bi kurmancî ku tu ji yekî re bêjî gelo tu nexweş em zanin ku tu kurmancî nizanî. Baş e? Em zanin ku tu kurmancî nizanî. Eger tu ji fransiyekî re bêjî tu malade me dibêje eva kurmancî eva fransî nizane. Îja eva nabe. Ne wisa tiştek kêm e dibin. Tu binê bira viya bi min e. Tu malade dîsa eynî tiştî hevalek gotiye. Dîsa gotiye. Est-ce que tu malade binê sê kes eynî tiştî gotiye. Okey. Binê. Qu'est-ce que tu malade? Qu'est-ce que tu malade çi? Çi tu nexweş? Tu çira nexweş? Na, nebûye. Eva jî qu'est-ce que tu malade çi? Çi tu nexweş? Ne temam e. Zanî? Yanî te çi nexweşî heye? Wisa wî. Wisa dibîtin ema ew ev ne ew cumle ye. Zanî ev cumle kêm e. Ana cumle karê me rehet e. Eva jî nabe. Karê me rehet e. Em ê bêjin tu nexweş î. Em ê wî îyê lê zêde bikin ew jî eva ye. Tu es malade? Tu es malade? Birakê bêje tu es? Tu es? Tu es? Tu es? Tu es. Tu es. Bravo. Ya ya xweştir bû. Bravo teze çêbû. Tu es. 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 Bravo. Dîsa telaffuza xwe jî gelek xweş e. Tu es. Ok. Tu es. Tu es malade? Tu es. Ok. Em du sê cara tekrar kin. Tu es. Tu es. Tu es. Tu es. Tu es kurde? Tu es kurde. Belê. Melodî pir muhîm e. Baş e? Em hema zimanekî qise dikin. Divê ruh tê de hebe. Zanî? Divê ruh û kelecanî tê de hebe. Mesela kî ez camî re dibînim, dibêjin tu ye malade? Okey, bira eynî bi vî tonê bêjin, okey? Tu ye malade? Tu es malade. Tu es malade. Tu ye malade? Tu es malade. Tu es kurde? Tu es kurde. Tu es français? Tu es français. Ya pirsek dipirsin ne var? Bi germayî pirs. Belê. Ji xwe divê ew yani bi kurmancî wisa ye. Tu kurdî na. Tu kurdî. Wisa ye tempo heye ew ziman divê tu bizanî ku ewa pirs e. Okey. Ana. Eva ji temam ana. Ez ê çi bikim? Ez ê viya gelo ê qe lê zêde nakim. Gelo dikarim lê zêde kim? Est-ce que tu es malade? Dikarim bêjim ne? Est-ce que tu es malade? Ana, tu es. Ez ê aha binivîsînim. Xwendina viya wê wiha be ne wisa tu es. Ne war e? Tu es xwendina wî. Eva hate ber çavê ve. Okey, super. Ana, nenivîsin, nenivîsin. Ecele nekin. Ku fransiyekî ji bona je suis bêje şuî, bawer neke ku ji bona tu yê tiştekî din nebêje. Ne war e. Xelk gava ku zimanekî qise dike, dibêje ez zêde xwe neşidînim. Zanî bira û hin kelîma dixwe, hin herfa dixwe. Okey. Eva di zimanê me de jî heye. Haya me yanî haya me jê tune lê di zimanê me de jî heye. Em gelek tişta dixwin. Zanî? Heta ku em bêjin were em dibêjin wer. Wer. Em wî eyê diavêjin. Zanî? Heta ku em bêjin heta ku em bêjin min ji wî re got em dibêjin min jê re got. Em kin dikin. Ziman hemû wisa ye. Em nabêjin Tu çi dikî? Em ê çi dikî? Bê me girê didî. Ma? Ha? Ev ji rast e yanî. Em kin bikin rast duwî, na? Di zimanê de pirsa rast û nerastî tune. Ziman tiştekî bi rih ku xelk ji hevdû fehm bike ew ziman e. Xelas. Rastbûn û nerastbûn di kitêba de heye. Zanî? Em behsa ewê dikin, xelkê dikin. Baş e? Ana. Wê Fransayekî çawa bêje? Wê nebêje tu ye. Wê bêje te. Te. Bira ke bêje te? Te. Te kurde? Te malade? Te fatigué? Te. Te. Bravo. Bilê. Gen kirina. Te. Eynî na te ya kurmancî ya. Te. Te çi kir? Wekî eynî ew e te. Eynî ew te. Nebêjin te, okey? Te. Okey? Te. Pir baş e. Ana. Yek û yek ez ê ji we pirsim. Gökhan. Çi bû? Burada dest pê kir. Tamam. D'accord, d'accord. Ok, super. Alors, Mustafa. Mustafa. Ez ê SQ'yê lê zêde kim, SQ ve gêj nake. Tu mana SQ'yê tune di serî de. Baş e, herkes zane ne? SQ zelal. Ez ê bi SQ'yê bêjim, SQ çêtir e. Mustafa, est-ce que tu es marié? Est-ce que tu es marié? Oui, je suis marié. Est-ce que tu es marié? Oui, je suis marié. Quand comme me zu, parce que tu dis, je suis et je suis. Oui, je suis marié. Ok? Em wisa bikin. Baş e, em ê cardim bikin. Denek dereng hatî, hema zû zû ji ew ê re bêje ji ka ferqa je suis û je suis çi ye? Ji Rozelîn re bêje xêra xwe. Wek je suis? Ferqa je suis û je suis çi ye? Ferqa wê û îşte ew kin dikin Fransizî je suis. Em dê je suis ew dîrekt min je suis. Kin dikin. Aynı tu ferqa wê tune tenê gav ku zû qise dikin wisa dibêjin. Baş e? Cimat berê xwe bidinê guhdarî bikin eva pir muhîm e. Baş e divê em ya başî bibin. Ez ê bi we her yek we çêkim ya. Baş e? Alors em dîsa dest pê dikin. Mustafa est-ce que tu es marié? Oui, je suis marié. Ok. Est-ce que tu es marié? Oui, je suis marié. Ok, d'accord. Très bien. Amra, est-ce que tu es étudiant? Non. Je je suis pas étudiant. Bravo. Est-ce que tu es étudiant? Je suis pas étudiant. Super. Min hêdî dî pirsî, ew jî hêdî dê ta ga ku min zû pirsî ew jî ana gurî guher. Baş e? Alors, comment tu t'appelles? Je m'appelle Abdullah. Abdullah, désolé, j'ai oublié. Alors, j'ai oublié ton nom. Abdullah, est-ce que t'es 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 célibataire? Célibataire? Non. Non, oui. Non, je suis pas, je suis pas Je suis pas célibataire. célibataire. خلاص. Non, je suis pas célibataire. Bravo. خلاص. Est-ce que est-ce que t'es est-ce que t'es disponible demain? Non, je suis pas disponible. Mais pourquoi t'es pas disponible? Pourquoi? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi t'es pas disponible? Je suis pas disponible. Pourquoi? Je sais pas. Je travaille, mais je travaille. Je travaille. Voilà. Ok. Alors, est-ce que est-ce que tu es kurde? Je suis kurde. Très bien. T'es kurde? Je suis kurde. Je suis kurde. Ouais. Voilà. Ok, super. Em ê tenê carekê bikin viya cimat. Tenê ji bo ku hûn bizanin paşê wekî hûn eger hûn li malê hez bikin wisa qise bikin hûn dikarin bikin. Baş e. Ok. Xatî, est-ce que tu es mariée? Oui. Oui. Je suis. Je suis mariée. Bravo. Je suis mariée. Est-ce que tu es, est-ce que tu es étudiant? Oui, je suis étudiant. Tu es iranien? Non, je suis kurde. Je suis kurde. Bize ez ne İranî me? Non, je, yani wisa kijan kijan modeli? Je suis pas, je suis pas iranien. Très bien. Je suis pas iranien. Bravo, super. Est-ce que tu es avocate? Est-ce que tu es avocate? Non. Non? D'accord. Ok. Est-ce que tu es kurde? Je suis kurde. Oui, je suis kurde. Je suis français. Ok, ok. Ava divê bizanî. Ava dersa dinê. Ava tiştekî nû nîne. Je suis, oui, je suis kurde. Oui, je suis kurde. Peki ne kelecanê dibî loma. Cemaat pir e. Tamam, fehm dikim. Fehm dikim. Ok, em vî xortê re bipirsin. Navê te çi ye? Jiyan. Jiyan. Jiyan, tu Tirk î? Tu Tirk î? Tu Tirkî, tu Fransî? Non. Non. Jiyan fehm nake, tiştê nayê. Baş e. Rozên divê hûn li malê bi hev re bixebitin. Em Ser va dersa. Em dixebitin. Evet. Ama jiyan Kurdî nikanî hîn bibe. Ê ji Hêdî. Fransî nikame hîn bibe. Hêdî. Na na hêdî. Hêdî hêdî wê çêbe. Hêdî hêdî wê çêbe. Alors, Kemal, est-ce que tu es russe? Est-ce que tu es russe? Je suis de Russie. Ouais. Je suis kurde. Ok. Tu es kurde, donc t'es pas russe. Tu es pas russe. Je suis russe. Je suis russe. Ok. Tamam, d'accord, russe. D'accord. Je suis kurde. D'accord. Je suis kurde. D'accord. Très bien. Alors, Milan, est-ce que tu es disponible demain? Oui, je suis disponible. Est-ce que tu es disponible demain? Je suis disponible. Très bien, oui, je suis disponible. D'accord. Khaled Ramazan, est-ce que tu es réfugié politique? Est-ce que tu es un réfugié politique? Oui, j'ai réfugié politique. Je suis Je suis. réfugié politique. Je suis réfugié politique. Réfugié. Je suis Très très bien. Et Khaled Ramazan, est-ce que t'es français? Oui, je suis français. D'accord. Oui, je suis français, d'accord. Ok. Ok, bah, c'est possible, c'est possible. C'est possible. Dorakia, ok, c'est ton tour. Ok, Marsoun. Marsoun, est-ce que tu es... Qu'est-ce qu'on avait appris? Kelime ku em hîn nû hîn bûn nayê bîra min. Malade. Dersa dinê de. Ah, malade wekî din? Fatigué. Fatigué. Başka? Marié. Vieux, marié, Célibataire. célibataire. Ok. Ok. Marsoun, est-ce que tu es fatigué aujourd'hui? Godarik, Godarik. Je me suis, je, je me suis fatigué. Oui, je suis fatigué. Ok, très bien. Est-ce que tu es fatigué aujourd'hui? Je suis Tamam, süper. Je suis fatigué. Oui, je suis fatigué. Bravo. Cemaat tamam. Öyle. Gökhan mı? Biraz, biraz böyle. Oui. Voilà, Gökhan. Daha şimdi ne? Alors Gökhan. Gökhan, du coup, Gökhan, tu es marié? Je suis marié. Ah oui? C'est vrai? Je suis pas marié. Ok. Ok. D'accord, d'accord. Donc, ok, tu es célibataire? Je suis célibataire. D'accord, très bien. Parfait. Parfait. Ok. Demek, ana viyaj mera binivîsînin. Ev ya, ev ya ji me re binivîsînin. Hop. Ev ya ji me re zêrê zer. Gava ku em viya bizanibin, îdî tu problema me tune. Mamosta vaha dore heya ev tu est tercih te bere. Na, Ev te ne ev ne ona ev ne va. Aynı tişte Miran, Ha lê di nivîsê de wî teyê rakirine. ha baş. Koka wana yek e. Baş. Her ew eya eya kurmancî ye. Zanîn? Baş baş. Ez ê behsa wî jî bikim. Ok, hûn viya binivîsînin. Tu es malade. Nexweşî. Tu nexweşî. Ez nexweşim. Ez nexweş me gotibû ya. Dersa divê. Fransî mîna me qise nakin dibêjin. Tu yî nexweş, em dibêjin tu nexweş î. Mahsûn em malade ha. Mahsun bokum mala. Çend Fransız çend bêjin silametî ba? Derba. Bon rétablissement. Bon rétablissement. Bonnet. Bon Jbirke, jbirke. Karışacak değil. Herkes nivîsî? Öyle. D'accord, très bien. Alors. Alors. Em ê çend kelimeyên nû hîn bibin. Baş e. Em ê bi vana re bi kar bînin. Em ê bi vana re bi kar bînin. Em ça dibêjin bi Fransî zengîn, em ça dibêjin zengîn? Kî dizane? Feqîr bêjin pauvre, zengîn. Tenê yek kes zane. Okay. Tu jî zanî? Riche. Okay. Riche? Riche. Baş e? Çi ye? Riche. Riche. Ê feqîr, feqîr çawa tê gotin? Pauvre. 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 Pauvre nîne mamosta. Pauvre, pauvre goştê beraza ye. Pauvre. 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 Riche. Pauvre. Riche. Pauvre. Em ana bana binivîsînin. Okay. Ana. Ana herkes bir nivîsîne ça. Ça c'est bon, c'est bon, d'accord. Et allez, on y va, on y va, on y va. Hop. Belki önce riche. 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 Yako yako. Riche. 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 Très bien. Riche. D'accord. Riche. Riche. Xwendina wî riche. Yani zengin. Dewlemend. Fransız da Okay. Tamam. Pek başa. Ana. Nenivîsin. Ana nenivîsin. Acele nekin. Acele nekin. Riche. Pauvre. Belki önce pauvre. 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 Tamam. Pauvre. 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 Xalid Can Hocam, Xalid Pauvre. Pauvre. Bravo, süper. Pauvre. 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 Bravo. Pauvre. Berê xwe bidin. Ev de qaydekî derket ortaya ne var? Hev her du gava ku tên ba hev du dengê şeyê derket. Ne var? Ev ana werin cem hev çawa dibin? O. O. Pauvre. O. Okay. Pauvre. Pauvre jî. Xwendina wî li vir e. Pauvre. Aha. Ew jî çi be? Feqîr, hejar, berengaz. Em dêjin hejar. Feqîr, hejar. Okay. Ana, hûn dikarin viya binivîsin. Ser deftera xwe. Mamosta ne W ya, normal D. Bo yî mo. Pauvre. Mesela W xwen doma. T'es riche. T'es riche. C'est bon? D'accord, très bien. Voilà. Voilà comme ça. Prêt. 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 Yakou yakou. Prêt. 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 Tu te fais chier toi, non? Ici. D'accord. Qe qe kê fayna yani. Bura tenasları qe. Qezî me yekî din jî bidî tacêre. Allez. Prêt. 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 Prêt yani çi? Nêzik. Baş e. Ne xirab e. Şey piştin hejar ne başa? Hejar. Hejar. Hejar yani feqîr. Feqîr insanı belengazê ne zengin. Baş e. Yani iyi anlamı ne ya? Hejar. İnsan hejar. Ew Hewa hêja. hejar. Ew red tune. Hevalê hêja. Baş. Okey. Ana. Yekê min tiştekî xweş got, Prêt tê mana nêzik. Tiştekî baş e. Em ê çawa bijîn dûr? Loin. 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 Je suis loin. Je suis loin. Ez dûr. Je suis prêt. Ez nêzik. Je suis prêt. Ok. Je suis prêt. Et Em je suis loin. İca Je suis prêt. herkes diğer bilirsin ya sen. Evet. Me gotibu loin. Ha. Xwendina wî loin. Hop. Dûr. Ja prêt. Navê nêzîk. Je suis prêt. Je suis prêt. Îja yek prêt heye, yek jî proche heye. Okey? Her du tê eynî manê. Lê em îro tenê viya hîn bibin. Okey? Prêt. Tenê prêt em hîn bibin. Binivîsinin viya. Va her viya bi hev re binivîsinin. Baş e? Binê em her zitê wana dinivîsinin. Beriya wê me got riche, pauvre, lê em dibêjin loin, près. Baş e? Binivîsinin. Wekî bien û mal. Belê. Bien û mal. Okey. Ana em prêyê hîn bûn. Ne wisa? Prê tê mena nêzîk. Baş e? Nêzîk. Weke bêje prê. Prê. Okey. Hem min em vî kelimeya hîn bûne. Em kelimekî din jî hîn bibin. Eynî deng e, eynî prê dibêjî lê tê manayekî din. Na tê manayekî din. Yanî eynî deng e lê mana wî ew e. Manayekî din e. Ew jî tê mana He? Après? Na. Après tê mana paşê. Em ê bêjin prêt ez ê wî binivîsînim wana je suis prêt aha tê nivîsandinê. Eva jî tê mana amade, hazir. Okey tu amade yî, tu hazir î. Okey tu es prêt em ê wisa bêjin. Prêt bira ke bêje prêt. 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 Ji bo keçika em ê bêjin prête. Okey prête. Keçik ku bêje ez hazir im, hadi em herin, ne baş e. Mesela bêje Allez, je suis prêt, on y va. On y va yanî em herin, ne wa? Je suis prêt, on y va. Ez amade me, em herin. Ez keçik bim, ez bêjim je suis prête, on y va. Baş e. Tenê ferqekî piçûk ew civat hemû mêr e ji xwe. Tenê ba Rozelîn û dayikê ewa lazim e. Prête, tu yê bêjî prête. Baş e. Eva ji bo keçika ye, eva ji bo mêra ye. Binê cimat, mesela eva naguhere ji bo keçik û mêra. Her tişt naguhere ji bona keçik û mêra zanî. Mesela evana evana naguhere. Lê eva diguhere. Baş e. Em ê qaydê vana jî paşê hîn bibin. Xe, hazir, amade. Baş e. Binivîsîn yana. Eva jî binivîsîn. Xe, eva jî ji bo keçika. Xe, hazir, amade. Eva ji bo kurika. Eva ji bo keçika. Eger nivîsî tamam du deqê me maye defterê xwe wergerînin defterê xwe wergerînin. Bila Mesûd jî binivîsîne bila kes defterê xwe wergerîne. Em çi hîn bûn di vî dersê de? Destê xwe rakin bêjin. Gökhan çima dest xwe ravekî? Gökhan. Bira Gökhan bêje. Şwî. Bravo. Şwî çi ye Gökhan? Kısaltılmış a. Haliya je suis. Ne var? Je suis dibe şwî. Bravo. Mesela dikarî ji me re bi şwiyê bêjî ez kurd im? Şwî kurd. Bravo. Xelas. 10 ser 10î Gökhan. Süper. Îca tiştê din. Bilêrem bi. Rozerê kerem ke. Çi? T. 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 İşte T. Ez T nabînim. Buyurun cimat. Gava ku hûn yani hûn eger hûn hez bikin bizanibin telafûza we baş e yan na. Hûn ê wî teyê hitin bixin nav kurmancî bêjin ez te dibînim. T. Tu tu carî nabêjî ez te dibînim. Te. T. Belê. T. Çi? T. Te zebû. Teze bû. Teze bû. Te. Baş e. Süper. Peki te tê çi mane? Mesela bi teyê cümleyekî çêke ji me. Bêje mesela tu Kurd î. Tu çawa bêje tu Kurd î? Te Kurd. Te Kurd. Te Kurd. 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 Be, okey. Te Kurd. Pir baş e. Pir baş e Roze. Pir baş e. Okey. Mahsun kerem ke. Je suis pauvre. Je suis Pauvre. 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 Yani çi Mahsun? Ez feqîr. Ez feqîr. Non yo, t'es pas pauvre toi. Non, t'es pas C'est pauvre. normal. C'est vrai, t'es pauvre? C'est vrai. Non, c'est pas possible. Ok, d'accord. Moi, je suis pauvre. Ok, moi, je suis pauvre. Pas toi. Ok, d'accord. Khara Ramazan. Il riche. Riche. On va le tâter. On va le tâter. D'accord, mais Khara Ramazan. Bija zenginim. Ve kalbim zengin. Bija zenginim. Je suis riche. Ah oui, c'est vrai. C'est vrai. Je te- T'es riche au niveau du cœur, tu vois, au niveau d'humour, tout ça. D'accord. Ija, kî wê çi bêje tiştên û dest xwe rakin ez bibînim. Yê ku wisa du bicanin ve carekî got kerem kekekî min. Bixêr. Bixêr. Xe. Xe yanî çi? Bixêr yanî nêzik. Nêzik. Nêzik û ya dijî. Tamam. Bêje. Amade. Bêje tu bêje tu nêzîkî ser telefonê tu nêzîkî. T'es prêt? خلاص. خلاص. T'es prêt? Oh, je suis prêt, je suis prêt, je suis prêt, je suis juste là. Ok. Super. Kemal, îro çi te hatiye? T'es malade aujourd'hui? Non, non. C'est vrai? Tu es fatigué? T'es pas fatigué? T'es pas malade? Et c'est quoi le problème? C'est quoi le problème, Kemal? Problem çekin. Non, ne le problème? C'est quoi? Çi ye? Çiye problem. Problem çi ye? Derdi tek şey. C'est quoi le problème? Problème pas. Il n'y a pas problème. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Là, comme je dis, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Très bien, bah c'est très bien. Alors, Béché, check nous un coin mimou, BDCD. Tu es malade. Tu es malade, ok, super. Tu Hayır, ya zü bejin, hem çoğu bejin. Tu es malade. Bravo. T'es malade? Ok. İşte ki desti Kur'an'a kir. Ki desti Kur'an'a kir. Ev sırriya. Tamam. Te kir. Kerem ki tu beje. Minate jî kir. Tamam. Piştî wî tu beje. T'es prêt. T'es prêt. Ha, t'es prêt? Yani çi? Ez hazır. Tu bêjî t'es prêt yani t'es mana tu hazır î. Tu bêjî tu. Eger tu bêjî ez hazırım em ê çax jî je suis prêt. Je suis. Les amis, moi, je suis Ferhat. Je suis Ferhat. Je suis pas étudiant. Je suis pas étudiant. Ne? Je suis pas étudiant. Ne telefon. Je suis professeur ici. Je suis Ah oui. professeur ici. Elbet profesör. Juste ici, hein. Pas dehors. Et je suis kurde. Je suis kurde. Bien Je suis pas français. Ah oui. Et je travaille. Oui. Je travaille à Persan-Beaumont. Je travaille à Persan-Beaumont. Et donc, je suis travailleur. Je suis travailleur. Korkarım. Ma. Ben, Tu bêjî ez vî karê dikim navî çi ye? Mesela je suis dibêje je suis travail karlaş. Na je suis travail nabe. Bira Mahsun cevap verdi. Bira Mahsun ji me re bêje ez fayansçî me. Tu çawa bêje ez fayansçî me? Je na je suis karlaş ez karlaş. Karlaş dibêje. Kar- خلاص. Je suis carreleur. خلاص. Belê, je suis kingê tê karanî. Tu çî çawa yî? Ev du pirsan. Belê, tu çî çawa yî? Tu çî tu fayansçî. Tamam e, tu bêjî je suis carreleur. Tu çawa yî? Ez westiyayî me. Je suis fatigué. خلاص. Je suis maçon. Je suis maçon, ez hosta me. Exactement. Ama em ê çend cümle binivîsînin baş e Kijan rast e kijan xerab. Em ana ferqa ew ê bibînin. De heta niha mesela me digot çi me digot j'habite à Paris. Ouais. J'habite à Paris. Ya zor. Evet. Mesela berê xwe bidin. J'habite à Paris. Je travaille. Donc. Belki donc. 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 Tamam. Donc. Ama te mana yani. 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 Donc, je suis parisien. Je suis parisien. Ez buna kuret ve parisien. Bene cemaat. Bene xwe baş bike. Tu carî hûn nikarin bêjin je suis habite. Çê nabe. Çima çünkü em serî de em wisa bûn nefse me got j'habite à Paris. Je travaille. Je travaille. Donc, je suis travailleur. Travailleur. Gel min divê de çi ku? Ez karkerim. Saeta te xweş. İşte ferqa ew ê ev e. Eva fiîl e. Tu dibêjî je travaille. Tiştek tune navbera wan de. Je travaille ez dixebitim. Yanî ez xebatkarim. Aha. Mesela. Viya kî dikare ji me tercüme bike. Je danse, mais je suis pas danseur. Ez dansê dikim ama ez dans. Dansöz dansöz nînim. Aynen. Dansê dikim ama dansöz Ve nînim. hemû ferq, ve hemû ferq. Ez dans dikim, lê ez dansçî nînim. Ez dansöz Ez nînim. direqisim, lê Reqasçî nînim. ez reqas nînim. Baş e. We diye ev Tu carî nabêjî je suis danse, ku tu bêjî je suis danse, tê min ez dans im. Tamam, ew tune. Je danse. Je danse. Je danse, ez direqisim, ez dans dikim, lê ez ne dansçî me. Danseur, ok? Mînak. Mesela, tiştê ku em hîn bûn ji berê ve. Me gotibû çi? Mesela. Je parle français. Je parle français, Mais mais, je pas parler. mais je suis pas français. Je suis pas parler. Berê xwe bidin çi cümleyekî xweş e. Cümleyekî süper e û zehf mantıqî ye. Tu bêjî je parle français, mais je suis pas français. Ez bi Fransî zanim, lê ez ne Fransî me. Çi? Mais je suis pas français. Ev qas rehet e bre. Ev qas. Ana, ku tu bêjî je français, cümle te ne tamam e. Divê tu bêjî, mesela tu bêjî je pas français, ne tamam e. Divê tu bêjî je suis pas français. Ok? Ev divê tamam be. Ku tu bêjî moi français, moi pas français, tamam em ê ji te fehm bikin. Belê. Ku tu bêjî moi pas français, em ê ji te fehm bikin. Em ê bêjî ev nizane Fransî xeber. Nizane, nizane şora bike bi Fransî. Divê bêjî je suis pas français. Heger tu pir hez dikî moyê lê zêdekî, tu dikarî moyê daxî pêşiyê, dixî pêşiyê lê cumla xwe divê xera nekî. Ev cumle divê xera nebe. Ev ya divê wekî xwe bimîne. Tu dikarî moyê danî pêşiya, moi, je suis pas français. Tu dikarî moyê têxî paşê, je suis pas français, moi. Mane naguhere. Eynî ye. Okey? Tenê ew dirêj dike. Tenê dirêj dike. Belê. Ew nagaha te nivîsî kurmancî paşê ser kaxizê me bikar binivîsin hin. Erê erê ji xwe em ê binivîsîn. Ew ê ser kaxizê vana hebin. Tamam. Ana. J'habite à Paris, donc je suis parisien. Je travaille, donc je suis travailleur. Kî dikare ji min re bêje ez li Parîsê dimînim lê ez ne Parîsî me. Ez li Parîsê dimînim lê ez ne Parîsî me. Tek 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 Mira. J'habite à Paris, mais. Je suis pas parisien. Bravo. Bravo. Tamam, je suis pas parisien. Mais je suis pas parisien. Ez ne Parisî me. Je suis pas parisien. Herkes fehm dike wisa parisien. Parisien yanî Parisî. Mesela ez dikarim ez ez Mûşî me ne? Mûşî ew iya ew ê heye ya yani Mûşlî dibêjin hineka. Parisî Mûşlî eynî mantiq. Tamam? Ok. Belê. Şina je suis pas parisien min dikare bêje je viens je viens de Paris. Na, nikarî bêjî. Nikarî bêjî. De ku dibêjî je viens j'habite à Paris mais je viens pas de Paris ew jî çê dibe. Belê ew jî çê dibe. Ew tiştekî din e jî. Esas maneya wan yek e. Yekî de dibêjî ez ne Parîsî me, yekî de dibêjî ez ne xelkê Parîsê me. Ez ji Parîsê nayim. Ew jî çê dibe. Baş e. Cimet ana gelo eva zelal e ji we re? Belê. Fehm dikin? Baş e. Em êdî tevê ev nekin ne wisa? Em êdî tu carî ne em ê tu carî nebijin je suis danse. Ne were? Na. Em ê bijin je danse. Je danse. Je suis pas danseur yan jî je suis danseur. Je suis pas danseuse. Ok. Baş e. Sabun. Ev ya binivîsin ji xwe re. J'habite à Paris mais je suis pas parisien. Je travaille donc je suis travailleur. Em ev donkê rakin bila serê me gêj nebe. Daha tişt nebû. Donc yani. Wele, hûn fêr bûn? Ok, ok. Je suis Je travaille. D'accord, ez ê dîsa binivîsim ji we. Je travaille donc je suis travailleur. Ok. Ez Kurd im lê ez bi Kurdî nizanim. Ez çawa bijîm? Ez Kurd im. Lê ez bi Kurdî nizanim. Je suis Kürd. Tamam, te wî got, tu dewama wî bike. Je suis Kürd, je je parle pas Kürd. Çi kêm e? Me. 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 Ez Kurd im, lê ez ne Kurd im. Me xizîne ye wê. Ev baş e, binê. Em serra xwe ne were. Je suis. Heke ez ê biya yê jorê ew bibim, jê bibim. Mana me tê bîra min derket. Lê. Lê lê. Ez Kurd im lê ez bi Kurdî nizanim. Je suis Kurde mais je parle pas kurde. Ah! C'est pas possible. Ne imkanı. C'est pas possible. Possible tabii. İmkansız. Di vir de dibêje yanî di vir de tê mana çawa çêdibe yanî îmkana wî tune. C'est pas possible. Possible mimkün e. C'est pas possible tê mana ne mimkün e. Ne mimkün e. Ne mimkün e. Ça a ne mimkün e. Çawa dibe yanî. C'est pas possible. Evî jî binivîsin. Belê evî jî binivîsin eva muhîm e. C'est pas possible. Ji em vê formê a zanin. Em vana gelekî min c'est vrai, c'est pas vrai, c'est pas possible, eynî mantiq. Ne mimkün e. C'est pas possible. Ne mimkün e. Çawa çêdibe? Ne mimkün e, c'est pas possible. Di vir de tu yê Li Bakurê çêdibe. Pas possible. Belki bize possible? Possible. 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 C'est possible. C'est possible. Ah oui, oui, c'est possible. Aujourd'hui, c'est possible. Mais demain, c'est pas possible. D'accord? Aujourd'hui, c'est possible. Mais demain, c'est pas possible. Ok. Tamam mı? Aynen. Yê ku qedan dine bira defterê xwe wergerînin. Divê du dersê hate. Tiştê ku em hîn bûn destê xwe rakin bêjin. Hene bifikirin. Kero gelo. Je suis prête. Je suis prête. Oui, Jena. Tamam. Ji bo te? Je suis prêt. Très bien. Wekî kero ke. Je suis cheville. Je suis Cheville. Ev çi ye? Ah, je suis. Gotin wê. Ah, ah. Je suis şui. Cheville. Şui. Şevi nîne. Şui. Cheville. Şui. Cheville. Okey? Şui. Pir baş e. Masum. Je suis riche. Je suis riche. Riche. Très bien. Très bien. Kerem ke. Je suis prêt. Je suis prêt. Bravo. Je suis prêt. Yani çi? Espekili. Na. Ez hazirim. Ha, hazırım. Amade me. Patron, je suis prêt. D'accord, viens. Ok. Kerem ke. Je suis loin. Je suis loin. Bravo. Je suis loin yani çi? Je suis loin, c'est pas possible. Désolé. Ok. Tamam. Wekî din dest. Je suis pas pauvre. Bravo. Je suis pas pauvre. Yani çi? Ez ne feqîr im. Ez ne feqîr im. Bravo. Wekî din. Kî dest xwe ranekir? Kî dest xwe ranekir? Je suis, Kerem ke tamam Kemal bêje. je suis prêt. Je suis prêt. Yani çi? Yani prêt. Yani çi? Yani amade, hazır yan nêzik. Behsa kî janê dikî? Dê tu Nêzik bravo. nêzik. Taşlar dikî. Yeke Mustafa. Tê. Aa. Em nabêjin tê, em dibêjin te. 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 Ez te dibînim, okey? Bira ew civê derve bira. Te. Mala te neşewte. Mala te neşewte, bravo. Sipe xudê. Bavê te ama mala te. Te, mesela bi teyê kî dikare ji me cümlekî çêke? Te. Je t'avoir. Na, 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 na. Te serî de. Te serî de. Kerem ke? Te ez dîtim. Na, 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 na. Bi Fransî. Te Fransî. Fransızî. Belê, belê, bi Fransî. Te mala. Te melat, wekî Te loin. Te loin. Te fatigué. Te kür. Tu es fatigué? Te fatigué. Te doktor. Te doktor. Te jeune. Tu vois? Te jeune. Te jeune, bravo. Ta professeur. Te professeur. Te éditant. Te avocat, bravo. Te éditant bu. Te étudiant, bravo bre. Te étudiant, te avocat, te docteur. T'es à la maison? Te à la maison, bravo, te le mari. Aynen, super. Bravo. Bak gidin. Me vient le vici. Ok. Em vient jî min hava jî xweş bû. C'est pas possible. C'est possible. Possible yani mümkün he. C'est pas possible. Ne mümkün. Baş e. Baş e. Îro em gelek kelima hîn bûn. Baş e em gelek kelima hîn bûn. Divê hûn li malê me tekrar bikin. Tekrar bikin. Tekrar bikin, tekrar bikin, tekrar bikin. Baş bikeve hişê we. Zêvarê pir tekrar bikin. Pir baş e. Sibê jî wexta we heye ez ödevekî giran nadime we vê carê. Ödevekî giran nadime we. Tenê ji min re pênc heft cümle çêkin eynî bi ew ê. Evî mantiqe heye mesela. Mais, me xistiye ew navê. Aha, je parle français mais je suis pas français. Mêr gotiye ez bi Fransî zanim lê ez ne Fransî me. Mantiqa wî heye ne were. Mes ez dikarim vî tişta bêjim. Mesela, c'est vrai, non? C'est vrai. Moi, je parle français, c'est vrai. Mais je suis pas français, je suis kurde. Tiştekî mantıqî ji min re çêkin. Baş e? Tamam? Şu camêr dibêje, mesela dikarim tiştekî mantıqî çi bêjim? Je travaille, mais je suis pas travailleur. Ez dixebitim lê ez ne karker im. Eva çê nabe. Mantıqa wî tune. Lê ku tu bêjî mesela bêjî je mesela je suis étudiant mais je travaille. Belê, je suis ez xwendekar im, telebe me, lê ez dixebitim. Zaf mantıqî ye. Ne were? Normal xwendekar naxebite. Ez dikarim bêjim ez naxebitim jî, ez student im. Je suis étudiant, belê, divê ew hebe. Mais lê divê hebe di cumla de. Ez student im lê ez naxebitim. Ez étudiant im lê ez naxebitim, ji xwe tiştekî normal e. Je suis travailleur, mais je suis travaille pas. Non, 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 non. Je travaille pas. Je travaille. Voilà. Je suis travailleur, mais je travaille pas. Ez karker im ama ez naxebitim. Evet, ez karker im lê ez naxebitim. Okey, ev dibe. Belkî îş nedîtiye ana bêje. Mamosta, je suis malade, mais je suis pas fatigué. Ah, super. Je suis malade, mais je suis pas fatigué. Ez nexweş im, lê ez newestiyayî me. Cümleyê xwe ji min re çêkir. Baş e? Ev ya jî binivîsînin, bila ji bîra we neçe. Herî kêm pênc cümle ji we dixwazim. Divê me hebe di cümle we de. Tiştekî mantıqî hebe. Okey. Em bêjin devoir. Pênc cümle. Sportek. Herî kêm pênc cümleya çêkin. Çend çêde? Bi meyê wekî cümleya li jêr. Ya jî li xwe. Hop. Aynı ha binivîsînin hûn ê ji bîr nekin. Herî kêm pênc cümle çêkin bi meyê wekî cümleya li jêr. Li xwarê ha. Je suis pas français. Je parle français mais je suis pas français. D'accord? C'est fini? Ouais, c'est presque fini. C'est presque fini. Ok. Je sais pas.